Silavê var baş, hevano hêvîdarim tev baş in selametin. Hema çend nûçe hene me amadekirine di derbarê rojata navên şerê li hember Îranê de, di derbarê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê de. Dîsa ji Bakurê Kurdistanê çend nûçe hene em ji we re pêşkêş dikin mesela Gulîstandokû û hin meseleyên din ka em hema dest pê bikin. Paş hestiyem ciyên we halê we dipirsim ji kerema xwe re ji me re çi qas ji destê wê tê peyan binivîsînin îşareta hebûna xwe bidin. Donald Trump beyanata wî heye hûn zanin agirbesta di navbera Amerîka û Îranê de êdî ber bêdawiyê ve diçe. Hema bigire bixwasî du roj mane dibe ku hevdîtin dest pê bikin li Pakistanê. Eger encam negire şer wê ji nû ve dest pê bike. Donald Trump dibêje ez şer naxwazim, ez amade me bi xwe tevlî hevdîtina me bim. Serokê Amerîkayê Donald Trump dibêje ez vê gotinê red dikim. Gotina ku qaşo İran beşdarê gera nû ya danûstandinên li Pakistanê nabe. Tiştekî wisa derketiye di medyayê de Donald Trump dibêje ez vê red dikim. Tiştekî wisa tune ye. Tekîliya min heye bu an re. Trump ragihand ku eger pêşketin hebe ew amade ye bi xwe jî baweke rast rast rûbirû bi rêvebirên payebilind yên Tehranê re hevdîtin çê bike. Serokê Amerîkayê Donald Trump di hevpeyvînekî de bawer dikim ji bo rojnameya New York Postê bû axivî Donald Trump ev guman red kirin ku dibêjin wê danûstandin têk biçin. Xuya Donald Trump dixwaze encamekî bi dest bixe. Çi dibe bila bibe xuya naxwaze bikeve nava şer. Trump got biryar heye guftûgoyên me hebin. Lewma ez divê demê de wisa difikirim ku kes heneka nake. Her kesên derdora me ciddî ne di vî şerê de. Serokê Amerîkayê piştrast kir ku alîkarê Serok Vance, nûnerê taybet Steve Witkoff, şêwirmend Jared Kushner îro ji Amerîkayê ber bi Pakistanê ve birêk ketine. Dibe ew niha di rêdane îşev di dema li gorî saeta Pakistanê îşev ew ê bigihîjin wê derê. Trump wekî din balkişan ser wê yekê ku eger îmkan hebe ew bi xwe jî amade ye rast bi rêvebirên payebilind yên Îranê re bicive. Serokê Amerîkayê got tu pirsgirêka min bi dîtina wan re tune ye. Eger ew bixwazin em li hev bicivin her çend kesên me engelekî jî hatî hebin jî ku nertiya me ya Amerîkayê dikin tu pirsgirêka min tune ku ez biçim wana bibînim rûbirû bi wan re biaxivim. Trump carekî din qala naveroka şert û mercên Washingtonê kir got ew tenê li ser xalekî tawîza nadin. Xuya ye Amerîka di gelek mijaran de amade ye tawîzan bide tenê yek meseleyekî heye li ser wê naxwaze tawîzan bide. Çi ye ew mesele? Çeka nükleerî. Donald Trump destnîşan kir ku divê ew dev ji çekên xwe yê nükleerî berdin. Mijar gelekî hêsan e, hasas e jî nabe tu çeka wan a nükleerî hebe. Yani İran dibe ji nükleerê were pakkirin. Eger İran girêdayî vî mercî bibe, dikare bibe welatekî pêşketî. Em hazirin pê re bidin bistînin. Yani bibe welatekî pêşketî qesta wî ew e em ê dev jê berdin tam berûva jî em ê piştgirî bidin İranê. Tenê mesele dibe xwe ji nükleerê pak bike. Her çend Donald Trump amade nebû bahsa wan cezayê ku daye ser İranê bike. Eger divê guftûgo têk biçin dibe em ê şiyariya wî ezan hat berçavara derbas dikim. Eger hevdîtin têk biçin ka ew ê çi bike? Dibe ez naxwazim li vê derê têk hebim nava hin detayan lê ez dixwazim çapemenî texmîn bike û encamên pir nexweş derbikevin holê. Ev daxuyanî Donald Trump di demekî de tên ku tenê du roj mane ji bo dawî hatina agirbesta çardeh rojî ya di navbera Washington û Tehranê de. Xuya ye wextê ku ev agirbest têk biçin çi dibe eşkere nekiriye. Niha temamê dünyayê hevano bi kelencan li bendê ne ku hevdîtinekî çê bibe û ev agirbest dirêj bibe
şarj nuva destpêneke ji ber ku rêlber krîzeke ciddî ya aborî vedike. Xuya ye wêgî hey yani em ê hê yani pir bibînin. Wê dirêj bajo di wê manê de dibêjim. Rejîma Îranê du girtî dar vekirin hevano. Ez anha fotoğrafê wan her du girtiyan bînim ser ekranê. Ecêb tiştekî ye. Tam di vê demê de ku dünya alem berê xwe daye Îranê çavê wan li ser pêşketinên siyasî ne İran radibe girtiyan dar vedike hem jî bi sûjbariya sîxuriyê. Binêrin. Ev her du kes anha li heyatê tune ne. Ajansa nûçeyan ya Tasnîmê ya bi ser artêşa muhafizan ya şoreşê a Îranê ragihand ku Muhammed Mesûm Şahî 38 salî bû, Hamed Walidî 45 salî bû ji rêxistina mujahîdên gel ên Îranê ne hatin darvekirin. Girtiyên siyasî Şahî û Walidî piştî ku doh ji girtîgeha kerê jî ber bi ciyekê nediyar ve hatin birin, bawekî veşartî îro hatin darvekirin. Serdana endeziyarê înşaatê yani mühendisê înşaatê ye Walidî, teknisyen jî Şahî ye, Şahî jî teknisyen e. Ev ber bi Herêma Kurdistanê ve çûne Qaşo wisa têne sûjbar kirin. Li wê derê tevlî xebatên sîxuriyê bûne. Van kesan birêya fezatiya sîber tekilî bi askerên Mossadê re danîne. Çûne Herêma Kurdistanê ya Iraqê di mijara operasyonên terorê, çalakiyên tacîzê de perwerde dîtine û vegeriyane nava xaka Îranê hatine girtin û hatine darvekirin. Ev sûjbariyên di derbarê wan de ne. Ji xwe tim wisa dike Îran. İran hakikaten rejimekî ku jere hûn çi dikin bikin hevano ji Îranê nafilitin. Her tiştî tîne serê Kurdan jî bi viya we. Niha hevano neçin derekî di derbarê naveroka hevdîtinên İlham Ehmed û Mazlûm Ebdîya li Şamê de beyanateke pir berfireh ya İlham Ehmed heye dixwazim ji we re eşkere bikim. Lê pêşî ez bi çend gotinan basa meseleya Gulistan Doku bikim paşê ez ê cih bidim naveroka haftina İlham Ehmed. Niha di dozan Gulistan Dokû de ev şefê doktoran ê wê demê kesekî bi navê Özdemîr e, Çağdaş Özdemîr hat girtin. Sedem çi ye? Em jê re dibêjin serbijîşk yani şefê doktoran ê nexweşxaneya dewletê ya Dêrsimê bû wê demê Çağdaş Özdemîr di çarçoveya kuştina doza Gulistan Dokû de hatibû binçavkirin. Di derbarê wî de biryara girtinê hate dayîn. Sedem çi ye? Ev kesî ku em bas dikin Çağdaş Özdemîr dema ku wezîfedar bû li nexweşxana dewletê ya Dêrsimê ev qeydên nexweşxanê ê di derheqê Gulistan Dokû de jêbirine. Qasî ku tê gotin bi talîmata walî jêbirine. Normal heqê tune ye, ev sûçekî pir giran e. Wê demê ji ber vê yekê hatibû binçavkirin. Piştî îfadeyên li dozgeriyê bi daxwaza girtinê sewqê dadgeriya cezayê a sulhê hate kirin û li wê derê jî piştî ku îfadeyê wî hate girtin avêtin zindanê. Niha doktorekî li gorî ilmê xwe, li gorî pîşeya xwe bi tu carekî nikare li gorî talîmata walî tev bigere. Qeydên li nexweşxanê nikare jê bibe. Bi qasê ku Aygul Doku, xwişka Gulistan Doku behs dike, mesele di encama destdirêjiya li Gulistan Dokûyê de Gulistanê xwestiye îspat bike ku destdirêjî wê hatiye kirin, çûye xestexanê. Temam, tespît bûye, lê qeydê nexweşxanê hemî hatine jêbirin. Mesele ev e. Eger ew hebiya, hemî derd ket holê îro. Ev jî mijarekê dûr û dirêj e, di demên pêşî de em ê li ser bisekinin. Ama ez vê ji we re bêjim, heta ku bedena Gulistan Dokû neyê dîtin, di ceza da wê tim pirsgirêk derbikeve, di edaletê de wê tim pirsgirêk derbikeve. İlham Ehmed agahiyên di derheqê civîna Şamê û entegrasyonê de parvekirin hevanno.
Hevseroka daireyên tekiliyên derveyî Rêveberiya Xweser İlham Ehmed di derheqê naveroka civîna ku li Şamê bi Ehmed El Şara re pêkanî bû, xebatên entegrasyonê ji ajansa nûçiyan Anhey re eşkere kir. Tekildarê civîna ku roja 15 Nîsanê li Şamê di navbera fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî, hevseroka daireya tekiliyên derveyî Rêveberiya Xweser İlham Ehmed, serokê hikûmeta demkî ya Sûriye Ehmed El Şara da pêk hatibû, dîsa di derbarê asta xebatên entegrasyonê astengî zehmetiyên heye İlham Ehmed Ûsa Axifî dibêje di civîna li Şamê de li ser astengiyên di pêkanîna pêvajoya entegrasyonê de em pirsek kirîne, em dûr û dirêj axivîne ji bo rakirina van astengiyan, pirskirêkan her du aliyan di nava xwe de ketine nava hewldanan. Yani di nîqaşan de em li çareseriyê geriyan e hem Rêveberiya Xweser hem Şam. İlham Ehmed da zanîn ku yek ji mijarên civînê sîstema perwerdeyiyekê ye. Ev sîstema perwerdeyiyê hevalno ku ez tim vê derê bes dikim hema mijara herî girîng a Rojavayê Kurdistanê ye. Perwerdeyî ji meseleyekî demdirêj e. Niha mesela perwerdeyî hal biye hal nebiye. Hevalno ji were bêjim hal nebiye. Yek ji meseleyên ku hate nîqaşkirin sîstema perwerdeyiyê ye. Heta niha bawernameyên xwendekaran nehatine êrîkirin. Gelek dem di ser lehevkirina bîst û nehê çilera derbas bû. Lê hê jî ev mijar nehatiye çareserkirin. Niha berdin sîstema perwerdeyiyê, yani perwerdeyiya bi Kurdî vebûna dibistanan, resmiyeta wî, em qet basa viya jî nakin. Em dibêjin qebûlkirina dîplomeyên xwendekarên me ê ku 14 salan xwendinê xilas kirine, dîplomê wan hene. Ev dîplome divê derbas bin li temamê Sûriyê. Wextê ku ev dîplome derbas nebin, mîna ku 14 salan însanê me bê sebeb xwendibin, wexta xwe wenda kiribin. Tabii elbet ne wisa ye, lê divê em ê zorê li Rêveberiya Şamê bikin, ji ber ku soz dane ku ew bawernameyên navî wî dîplome ew e, yani dîplomeyên xwendekaran divê gerek werin êrêkirin ji aliyê Şamê ve. Me li hev kir ku di demekê nêzik de Wezîrê Perwerdeyiyê yê Şamê, Wezîrê Xwendina Bilind ê Şamê ji bo danîna mekanîzmeyekî serdana Hesekê bikin, vê mijarê êdî menîxaş kiriye, êdî bi dawî bikin. Yani di pratikê de pêk bînin. Di derbarê sîstem û zimanê xwendinê de jî di dema pêş de wê hevdîtin werin kirin, wê biryar werin girtin. Yani zimanê perwerdeyiyê Kurdî be, Erebî be, zimanê din be. Ez hevalno viya tim dibêjim. Mesele ne tenê perwerdeyiya bi zimanê Kurdî ye. Tu di mektebên li dibistanên Rojavayê Kurdistanê tu çi fêrî zarokan dikî? Mesela te dersa dîrokê anî, tu dîrokê de çi fêrî zarokan dikî? Em rabin dîroka Daişê fêrî zarokan bikin. Em behsa lehengiya çetê an bikin. Em behsa dîroka Sûriye çawa bikin. Em behsa înkara Kurdan bikin. Em behsa kembera Erebî bikin. Em behsa coğrafya çawa behsa coğrafya bikin. Kurd, Kurdistan, hebûna wî, dîroka Kurdan. Yani dîroka me a aydê Kurdan heye divê em fêrî zarokên xwe bikin. Coğrafya me heye divê em fêrî zarokan bikin. Edebiyata Kurdî heye em fêrî zarokan bikin. Ya hunera Kurdî heye, sînemaya Kurdî heye. Yani her tiştê ku müfredata ku Şamê hazir kiriye aniye daye wê derê em wergerinin Kurdî, em bi zimanê Kurdî behsa lehengiya Ereban bikin. Ji ber vê yekê li kêleka zimanê perwerdeyiyê müfredata Kurdî divê hebe. Pergala perwerdeyiya Kurdî divê hebe. Ne ez behsa ziman nakim ha. Wextê dibêm Kurdî yani kurdewar divê manê de dibêjim. Yani emrê me derbas bû ku em dîroka Tirkan fêr dibin ya. Ya. Yani însanekî di çavê Kurdan de xayîn ku belkî ne xayîn e jî yani mêrik Tirk e Ziya Gökalp di çavê Tirkan de leheng e mesela. Ama di çavê Kurdan de însanekî avakarê asîmîlasyonê ye. Hinek dibêjin Kurd e ama ji Diyarbekirê, ji Çermûkiyê bawer dikim ama paşê derket holê ku ew Tirkên wê derê ne.
Kurdî zane rast e li Tirkiye yani. Yani em nikarin. Rêzdar İlham Ehmed di domîne hevanno, ez nekevim nava axaftina wê. Dibe yek ji mijarên civînê sîstema perwerdeyiyê ye ku heta niha bawernameyên xwendekaran nehatine erêkirin. Gelek dem di ser lehevkirina 29 çilera derbas bû, lê hêjî ev mijar nehatiye çareserkirin. Me lehev kir ku di demekê nêzik de Wezîrê Perwerdeyî, Wezîrê Xwendina Bilind ji bo danîna mekanîzmeyekî serdana parêzgeha Hesekê bikin, vê mijarê bi dawî bikin. Her wiha di derbarê sîstem û zimanê xwendinê de jî di demên pêş de wê hevdîtin werin kirin, biryarên nû werin dayîn. İlham Ehmed da zanîn ku heta niha di aliyê pergala îdarî de tenê li ser mijarên tenduristî û perwerdeyiyê erkdarkirina müdûriyetan hatiye çêkirin. Wezîfedarkirina müdûriyetan me dibe nîqaş kiriye li ser vê yekê. Müdûriyetên ku hîn nehatine diyarkirin jî bi lezgînî wê bêne diyarkirin. Ji bo vê mijarê wê mekanîzmeyekê nû were danîn da ku erkdarkirina di saziyan de jî bi dawî bibe. Yani xuya gelek mijarê wan hene. Di çarçoveya entegrasyonê de hingav hatine avêtin. Lê pêvajo giran dimeşe. Di warê erkdarkirina temsîliyeta hereman de gavên erênî hatine avêtin. Lê hin gavên ku divê di derheqê wezîfedarkirina wezaretan de, müdûriyetan de bêne avêtin hêjî hene. Me tam lehev nekirine. Pir tişt hene nezelalan. Li ser pergala Deryê Sînor jî divê mijareke bingehîn ya entegrasyonê ye. İlham Ehmed bilêv kir ku mekanîzmaya rêvebirina Deryê Sêmalka û deriyên din yên Sînorî hatiye avakirin. Yani mekanîzmeyekî hatiye avakirin. Kesên memûrên wê derê, yani karmendên ku bi navê rêveberiya xweser kar dikirin heta niha li ser esasê entegrasyonê ew ê xebata xwe bidomîne. Ew ê ji kar neyne dûrxistin. Di milê pêkanîna mekanîzmeyê de yani xebata pratîkê de gelek pirsgirêk derketine. Ev pirsgirêk wiha ne. Binêrin hevandan. Kîjan pirsgirêk hene çareser nebûne. Nakokî çi ne di navbera rêveberiya Şamê û rêveberiya Xweser de. Berpirsên hinek müdûriyetan ên li parêzgehê beriya niha ji aliyê hikûmeta demkî ve piştî ku rejima Esad roxiya hatibûn diyarkirin. Ev jî bi xwe re pirsgirêkan derdixe. Ya rast ew e lehevkirin di derbarê wan berpirsiyaran de hebe. Gelek karmendên rêveberiya Xweser hene divê ev karmend, ev memûr li derveyê kar nemînin. Divê ji bo erkdarkirina kesên ku rêveberiya Xweser pêşkeş dike û yên ku hikûmeta demkî diyar dike de lehevkirinekî hebe. Rêveberiya Xweser demekî dirêj yani demekî dirêje kar dimeşîne bûye xwediyê tecrübeyekî divê ev li ber çavan were girtin. Hem temsîliyet, hem tecrübe, hem ezmûn di diyarkirina berpirsiyaran de gelekî girîngin. Em jî re dibêjin ku liyaqat hevanno. Liyaqat dibe guhertin wê li ser esasê pisporiyê pêk were. Yani kesekî ji Şamê were heremê eger haya wî ji meselê tune be nikaribe bi rêve bibe gelek sazî hene ha. Ji liyaqat însanekî ehlê îş dibe gehere ser îş. İlham Ehmed diyar kir ku mijara temsîliyet û îradeya jinan hêjî pirsgirêk e. Di rêveberiya Xweser de hejmarekî zêde ya jinan anha xebatê dimeşînin. Di aliyê heykelî de şêwazên saziyên rêveberiya Xweser û yên hikûmetê ne weke hevin. Heta asteyekî dişibin hev lê di asta rêvebirina müdûriyetan de ne weke hevin. Di çarçoveya entegrasyonê de ji bo erkdarkirinê navê jin û mêran jî têne pêşkêşkirin. Heta niha müdûrên saziyên perwerdê, müdûrên saziyên tenduristî hatine erkdarkirin lê her du jî mêrin. Divê tevlîkirina jinan weke xusûsiyetekî di ber çavara were girtin. Roleke girîng ya jinan divê hebe di van saziyan da divê mijarê de zehmetî astengên ciddî hene di navbera me û Şamê de. Bi mesela wezîfedarkirina jinan de. İlham Ehmed balkişand ser wê yekê yek ji mijarên li pêşiya wê astengî hene mijara YPJ ye. Ka çawa dibêje? Her çi qasî di nîqaşan de encameke nû ji bo YPJ derneketibe jî
li ew hêjî di rojevê de ye em li ser nîqaş dikin ev nîqaşa li ser fermîkirina YPJ jî di rojeva hikûmeta demkî de ye jî ev ê heta pêkanîna lihevkirinekê dewam bike. Yek ji mijarên entegrasyonê jî hilbijartina nûnerên parêzgehên Hesekê û Kobanê ji bo parlamentoyê. Yani ji Kobanî ji Hesekê kî tevlî parlamentoya Sûriyê be, Meclisa Geliya Sûriye. Di derheqê mijarê de İlham Ehmed da zanîn ku amedekariya vê xebatê bi rêya komîteyeke navendî û komîteya amedekar ya parêzgeha Hesekê tê meşandin. Komîteya amedekar anha xwedî înisiyatîfê ku van karan bi rê ve bibe. Xuya ye di mesela YPJ de Sûriya xwe nade ber meselê. Yani yekînên parastina gel yekînên parastina jinê YPJ êdî nizanim YPJ dixwaze wekî hêzeke asayişê bimîne û fermî bibe yan dixwaze bibe beşekî ji artêşê. Ew wî tam em nizanin. Yani bi qasî ku me bihîst dixwaze bibe perçeyekî artêşê. Lê li herêma na belkî jî dixwaze biçe her herêmê Sûriyê em nizanin. Ji ber vê yekê fermandarên YPJ divê biaxivin ka ew çi dixwazin? Ew dixwazin bibin beşekî artêşa Sûriyê ku bikaribin li her derê Sûriyê wezîfedar bin yan tenê li herêma Rojavayê Kurdistanê. Ev zelal be baş dibe. Mijarekê din heye İlham Ehmed behs dike em hema wê jî bînin ser ekranê. Behsa pergala şaredariyên gel ên Rojavayê Kurdistanê jî kir İlham Ehmed. Diyar kir şaredarî di çarçoveya sîstema nû de çi qasî ji bo çivakê xizmetê bikin wê parêzgeha Hesekê jî ew qasî zûtir karibe xwe nû bike. Demokrasî li ser temsîliyet li ser xizmeta civakê pêş dikeve lewma divê ew xwe ji bo pêvajiyê nû amade bikin. Girêdayê mijara amedekirina destûra bingehîn jî ev anayasa heye. Anayasa kî hazir dike? Çawa bi rêva diçe? İlham Ehmed dide zanîn piştî mijara diyarkirina nûnerên Rojavayê Kurdistanê ji bo parlamentoyê yani hilbijartin çê dibin ji Kobanî, ji Qamişlo, ji Hesekê însan diçin parlamentoyê dibin milletvekîlî, nûner ve goterê di mesela destûra bingehîn de jî ew ê roleke ciddî bigirin ser xwe. Wê demê divê mesele were nîqaş kirin. Kurd jî wê ciyê xwe di komîteya nivîsandina destûra nû de ciyê xwe bigirin. Pêwîstiya Sûriyê bi destûreke nû ya bingehîn heye ji bo wê pêwîstî bi komîteyekî heye ku temsîla hemû netewan bike. Kurd jî şîrîkên esasî yê avakirina vî welatî ne. Lewma çi lazim e divê roleke esasî ya wan hebe ya Kurdan hebe ev jî di dema pêş de wê pêk were. Di dawiya analîza xwe de jî diyar dike ku mijara esîran hevan mijara esîran jî muhîm e di zûtirîn demê de tevahî girtî wê werin berdan. Ama kengê nabêje. Ev her du kesî ku anha li ser ekranê dibînin hevanna dîmenê wan jî hene şandeyekî ji Şamê hatiye Dêrikê çûye serdana zîndanan. Ev ez fotoğrafê wan nîşanê vedim heqeten jalî fîzîkî ve pir dişibin Daişiyan ya. Binêrin. Yani tenê porê xwe hinekî kin kirine wekî din temamî tabii merov nikare însanan li ser fîzîka wan mehkeme bike ne rast e lê dîmen ez dikarim nîşanê ve bidim.
Niha ev şandeyekî hikûmeta demkîya Sûriyeyê di çarçoveya pêvajoya entegrasyona saziyên dadwerî yên parêzgeha Hesekê de serdana girtîgeha navendiya bajarê Derîkê kirin. Di çarçoveya temamkirina vê pêvajoya entegrasyonê de li gorî bicîhanîna peymana bîst û nehê çileyê tevî, şandeya hikûmeta demkîya Sûriyê bi serokatiya rêveberê girtîgeha hikûmetê Ziyad Ebu Ras serdana girtîgeha navendiya Derîkê kirine. Ew e çûne wê derê. Hevalê xwe berê dîtine, hevalê wan in ê di wê derê de. Tu tiştekî jî nekirine. Doh jî şandeyekî Wezîreta Dadê ya hikûmeta demkî serdana waliyê Hesekê kiribû. Bi Nureddin Ahmed Reciviya bû walî. Yani tiştekî tune ye. Tenê ev heyeta Şamê hatiye çûne di zindana Derîkê ziyaret kirine. Yani ev jî ev zindan jî wê entegrê zindanên Şamê bibin. Yani rêveberiya Şamê wê hevalên xwe ên li zindanên Rojavayê Kurdistanê bixin kontrola xwe. Ma zindanên rêveberiya Xweserkî hene, tenê ew hene. Niha derdê me mezin li Rojavayê Kurdistanê ev însanên me ê sîr in. İnsanên me ê sîr wê çawa kengî werin berdan. Dîmenê wan hene. Zarezara dayîk û bavan e. Yani dixwazin zarokê wan werin berdan yani. Yani bi vî şiklî hem dewleta Tirkiye hem Şam însanê me di zindanê de digire, esîr, perîşan û paşê jî dibêjin entegrasyon heye. Dayîka me pirî bi êş e heqeten dengî wê nayê fehm kirin. Lê me rû zane çi dibêje. Yani acayip rewş e. Ev xelkê bajarê Girkeleyê ne. Li Rojavayê Kurdistanê bi daxwaza eşkerekirina aqubeta zarokên xwe û berdana wan çalakiyekê li darxistine li qada Şehîd Xebat. Malbatên dîlgirtiyan yê bajarê Girkeleyê bi daxwaza naskirina aqubeta zarokên xwe yên li gel hikûmeta demkîya Sûriyê ji bo serbestiya wan hatine cem hev, daxwazên xwe tînin ziman. Ev mafya wan ê demokratîk e. Malbatan wêneyên zarokê xwe girtin, pankartên ku daxwazê xwe li ser nivîsandibû ragirtin. Malbatan hikûmeta demkîya Sûriyê berpirsa derengxistina bi cîhanîna bendên peymana bîst û nehê çile dibîne wekî berpirsî bîne. Divê hûn wezîfe xwe pêk nayînin, hûn însanên me serbest nadin, bernadin halbikî hûn mecbûr in ji ber ku we peyman pêk aniye bîst û nehê çile. Yani dibe em di nava tirsê de ne. Zarokê me tîne, birçîne, jiyana wan di xeteriyê de ye. Yani însanê me serbest berdin bir were malê xwe. Ev jî dîmenên nû ne ji Japonyayê hatiye hevandin. Li Japonyayê hûn zanin erdhejekî çêbû îro bi derece 7.7 piştî wî jî
tsunami rabû. Yani pêşî ev derya hinek şûn ve dikişe û cardi bi ser millet datê. Piştî erdheja mezin ya li Bakurê Japonyayê tsunami rabû, pêlên wê gihîştin peravê rayedaran ji bo erdhejê û ji bo tsunamiyê şiyarî dan millet. Erdhej li gorî saeta herêmî îro di navbera derdora saet pêncan çêbû li Pasîfîkê. Pişra pîleya mezinahiya wê wekî 7.7 hate eşkerekirin. Erdhej li Tokyoyê jî bi 100 kilometreyan dûrê ciyê ku em behsê wê dikin li wê derê jî hatiye hîskirin. Rayedarên Japonî şiyarî dan ku dibe ku pêlên tsunamiyê bigihêjin gelek peravan. Bang li gel kirin derbasî ciyê bilind bibin, ciyê ewle bibin û di vê naberê de televizyonên Japonyayê jî hinekî wan dawî li weşana xwe anîn şiyariya lezgîn kirin. Li gorî tespîtên ewil zirarên wisa mezin çê nebûne. Lê hikûmetê masaya krîzê ava kir bi meselê re eleqedar dibe. Japonya hûzanin pispor e, avahiyê xwe bi sîstemekî wisa çê dike nakeve yani. Hil naweşe, însan jiyana xwe ji dest nadin, însan namirin. Erdhejan de zû bi zû. Ez tên cem we hevannoş, kerema xwe ra peyamê xwe binivîsînin, pirsê xwe bipirsin. Ez tên cem we. Ez dixwazim hinek çend deqeyan bi hev re bin. Lê bi destûra we ez çend deqeya dawî binêrim, kaçê hêç tune. Belkî tiştekî lezgîn çêbû be, tiştekî acîl. Ji bo wî dibêjim. Serokê Amerîkayê Donald Trump îro ji Fox Newsê re beyan kir ku îşev wê peymanekî bi Îranê re were îmzêkirin. Yani ya rast jî ew e. Ji Îranê agahiyekî heye, ez wî jî ji we re pêşkêş bikim. Bizîşkiyan dibêje Amerîka dixwaze em teslîm bibin. Nerazîbûna Îranê heye, ez wî jî ji we re pêşkêş bikim hêvanno. Deqekî. Başî ez tên cem we. Serokkomarê Îranê Mesûd Bizîşkiyan ra gihand ku rayedarên Amerîkayê dixwazin gelê Îranê xwe radest bike, yani teslîm bibin. Bizîşkiyan her wiha diyar kir ku welatê wî serî li ber tu zexta natewîne. Li ser hesabê xwe X'ê ev peyam parvekiriye. Di peyama xwe de dibêje girêdana bi sozan bingeha rastiya her du giftugoyan e lê ew rêbazên neavaker, nakok ku rayedarên Amerîkayê di van rojên dawiyê de girtiye ber xwe divê ev peyameke tal e. Yani divê baweriya me bi Amerîkayê tune xwedî li sozê xwe dernakevin. Niyeta Amerîkayê ew e ku İran bi tevî rayedarên xwe re, bi tevî milletê xwe teslîm bibe. Ew jî ew e. Temam, hevanno. Ez vêya radikim û ez hema tên cem we ka ez binêrim we çi nivîsiye. Niyalay çi dibêjî 22 welatê Ereb hene? Tamam. Ereb xwedî li xaka xwe derdikevin, xwedî li xwe derdikevin, normal e hevanno. Aram mala te ava, gelek spas dikim ji bo endametiyê te. Tiştê xweş nivîsîne we, mala we ava, binivîsînin. Lê ez digerim ku pirsekî we hebe ez bersiv bidim, tu nebe ez xatir ji we dixwazim. Hevanno sibê em ê bernameyekê din çê bikin. Em hêvî dikin rojevek li gorî menfaetê Kurdan hebe. Em bikaribin li Kurdistanê bi serê xwe bin, serbixwe bin, azad bin. Dem bar silav rêz hevanno.